Ji bilî ku wan ji mal û milkên wan derxistin, niha jî milkên wan didizin. Ev kiryarên grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve ne. Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve di diziya mal û milkên welatiyên deverê de li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ku grûpên çekdar li gundê Bab El Xêr û Can Temir li gundewarê Serêkanî alavên çandinî û hejmarek ji alavên din dizîn û wan alavan li gundê Mirîkiz difiroşin. Her wiha û di duwazdehê vê mehê de Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihandibû ku grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve hejmarek ji dukanên bazirganiyê li gundê Um Eşbe li gundewarê Serêkaniyê dizîn, otombêleke kirê li bajarê Girê Spî dizîn. Ji nehê cotmeha borî ve ji dema ku Tirkiye dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye, bi sedê hezaran ji welatiyên deverê derbider û penaber bûn. Ji bilî ku bi dehan bûne qurbanî, niha jî mal û milkên welatiyên deverê didizin û vegera derbideran bo mal û milkên wan bû hezretek di dilê wan de û rawestandina kiryarên grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve bûwe xewnek ji xewnên wan.